Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî birayê Musulman îro ji sûretê Fussilet hinik ayet em ê ji hevdû re bixwînin. Xwedayê alemê wiha gotiye, Innellezîne qalû Rabbunallah. Ew ê wisa ku dibêjin Rabbê me Xwedê ye. Sümme steqamû û pişt re xwe rast dikin. Dêmek gelê Musulmana rastbûn gere bi Xwedê re temam bê. Em bi Xwedayê xwe re rast bin, em pêxemberê xwe re rast bin aleyhî selatu weselam. A wî çaxî wextê ku em rast bin, em ê herine ceneta Xwedê. Di tîcareta xwe de em rast bin, bi hevalê xwe re em rast bin, em di taetê xwe de rast bin, yanî em xweşik limêja xwe bikin û heqê limêja xwe jî bidinê de ku limêj çi ji me dixwaze, em wî tiştî bikin. Em her ne hecê, ew hec tiştê ku ji me dixwaze gera em di wê riyê de herin, rojiya xwe bigirin eynî hakeza. Ha ji wan kesê wilo re tetenezzelu aleyhumul melaîketu. Nazil dibin li ser wan kesa melaîketê Xwedê. Demek gelê Mislimana nazil dibin bi emrê Xwedê, nazil dibin ji ber ku merevekî qenc e, merevkî dirust e, merevkî di tîcareta xwe de dirust e, bi hevalê xwe re dirust e, saxlem e. Melaîket çi jê re dibêjin? Ella texafû, dibê win netirsin. Tu netirsa. Ji çi netirse? Ji ezabê Xwedê netirse di dinyayê de, ji nexweşiyê netirse, ji belaa netirse, ji ti tiştî netirse gelê misilmana Xwedê dibêjê merev. Wela tehzenû mehzûn jî neba. Hem di emrê dinyayê de hem di emrê emrê axiretê de ti mehzûn jî nebe ti cara. Wa ebşirû bil cenneti letî kuntum tuadûn. Û mizgînî ji te re bê, ji we re bê, ji wan kesên ku vê riyê dimeşênin dirust bin. Bil-cenneti letî mizgînî li we bê, ji we re bê, bi wê cenneta wisa kuntum tu'adûn ku win hatine pê sozkirin. Yanî Xwedê soz daye ê ku di vê riyê de here, dirust bê, qenc bê, bi hevalê xwe re, bi Xwedayê xwe re, bi pêxemberê xwe re, Bi îşvêranê xwe re, bi her tiştî xwe re wextê ku dirust bê Xwedayê alemê mizgîniya cennetê didiyê de ji wan kesa re soz daye. Di ku de Nehnu ewliyaukum fil hayatid dunya Win weliyê min Xwedê dibêje dibê ha ev weliyê min ev ê dirust. Ev ê ku dirust in mesela Quran dibêje vira nekin ema vira nekin ew jî vira nakin. Quran dibêje heramî nexwin ew jî heramî naxwin. Quran dibêje hîla nekin ema ew jî hîla nakin. Gelê misilmana. Quran dibêje dirust bin ew jî dirust in. Quran dibêje edaletê bikin ew jî dikin. A demekî nehnu ewliyaukum fil hayatid dunya Xwedê dibê ha ew weliyê min in, ew warisê min in di kû de? Di dunyayê de. Weliyê min in, qencê min in, başê min in di kû de? Di heyata dunyayê de. Demekî gelê misilmana we fil axîretî jî, di axîretê de jî weliyê min yanî wê şefaet ji wa re hebe, wê keramet ji wa re hebin. Welekum fîha ji wa re heye di her du dinya de jî fil axîretî ma teştehî enfusukum. Weya te di axiretê tenê de tiştê ku nefsa wa bixwazê Xwedê gotiye ez ê dime wa. Welekum fîha ma teddeûn û ji wa re jî heye ew tiştê ku bixwazin. Bixwazin. Demek gelê Musulmana temennî ev jî ji kî ve, ji terefê kî ve van keramete hene, van xweşiyê hene? Nuzulen min gafûrin rehîm. Nuzulbûneka te dî me got nazil bil melaîket ya nuzulen yanî di vir de nuzul mana hazirkiriye ji wara. Dêmek gelê Musulmana yanî halu mîma teddeûne li eş'ari bi enne yetemennenûne bin nisbeti ila ma yef'alûn tiştê ku kirina ji wan kesa ra ha ev xweşî hene ev başî hene gelê Musulmana. Naxwe em jî ji xwe re durust bin, em qenc bin, em baş bin înşeallah wê Xwedaya alemê başiyê dê me jî înşeallahu teala. Heta ku em durust bin bi Xwedayê xwe re û Pêxemberê xwe re aleyhî selatu weselam hingî em ê baş bin. Hatiye sualkirin gelê misilmana ji Ebû Bekirê Sidîq, Xwedê jê razî be, gotiye durustbûn çi ya? Rastbûn çi ya? Gotiye en la tuşrike billahî şey'en. Got tu şirîka bi Xwedê tiştekî çê nekê, ha durustbûn ev a. Ji Hezretî Umer hatiye sualkirin Xwedê jê re gotiye durustbûn çi ya? Gotiye emrê bi qencî merev daîm bike û emrê men'a xelkê ji xerabûnê bike. Wela turewwexû ruxwane sualibi û xap merev re tune bin, xap weke xapê rovî ji merev re nebin. Yanî merev xelkê nexapênê, merev xelkê Dolandirmîş neke. Hezretî Osman gotiye Xwedê Celal bî îstîqamet ew a îxlas a. Îxlasa di emelî de. Hingî wê qenc bin. Hezretî Elî gotiye Xwedê jê razî bê durustbûn çi ya? Gotiye ku merev ferzê xwe daîm eda bike tiştê ku li Xwedê ser merev ferz kirina Heke li mêj bin, heke rojî bin, heke hec bê, heke edalet bê, heke rehm bê, mereva tişta bike înşeallahu teala wî çaxî Xwedaya alemê wê ji merev rast bê. Ayreten ji ehlê heqiyê pirsîna gelê misilmana gotiye durustbûn çi ya, rastbûn çi ya, gotiye ser sê qisma ya. Qismik jê îstîqametun bil lîsanî, zimanê merev daîm rast bê bi Xwedê re. Yanî ku merev vira neke, neqenciya neke, xerabûnê neke. We bil cînanî bi zimanê xwe, ya dua bi qelbê xwe û ya sisiya jî bi nefsa xwe. Felistîqe îstîqameta bi ziman çi ya? Ew e ku merev kelîma şehadetê bibêjê û ya qelb çi ye ku merev dewam bike li ser rastî. Û îstîqameta nefsê çi ya? El-mudawemetu alel îbadatî we't-taatî. Merev daîm dewam bike li ser îbadetê Xwedê û li ser taetê Xwedê, hingî merev dirust e bi Xwedê re. Hûn tev mêne di emanetê Xwedê de, Xwedê me ji rastiyê neveqetênê înşeallahu teala daîm bi rastî em herne bal Xwedayê xwe ve.